Çaremîn dewra gotûbêjên navokî yên navbera Amerîka û rejîma Îranê li Umanê birêve çû û piştî zêdetir jî sedem ji mêran bi dawî hat. Li gor rapora nûçegîhanê İsraîlî barak ravîd. Gera çarema gotûbêjên navokî yên Amerîka û rejîma Îranê li Umanê birêve çû û piştî zêdetir jî sedem ji mêran bi dawî hat. Hîn hûrgiliyên van danûstandinan nehatîne eşkerekirin, lê çavkaniyên agehdar radigihînin, ku hewlin ji bo gihîştina hinek rekeftinan berdewamên.